Podcast Kurdi qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Silav guhdarvanên ji çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê. Hûn bi xêr hatin Podcast Kurdî. Ez Fatoş Yıldız. Ji îro pêve di bernameya Kadreja Kurdî de em ê pevrebin. Ev bernameya min ya yekem e. û min xwest îro ji were bi kurtasî qala destpêkirina sînemaya cîhanê û sînemaya Kurdan bikim. Di sala 1895 de Lumiere Brothers trena ku dikeve îstasyonê dikeşin û ev keşan ji bo sînemayê destpêk tê qebûl kirin. Piştî keşana Lumiere Brothers, Georges Méliès jî di sala 1897 de dest bi çêkirina filmên xwedî çîrok dike. Filmên wî bala gelek mirovan dikişîne û li Fransayê kompanyayeke prodüksiyonê diveke. Dema sal dibe 1907 Edwin Porter kameraya bu aktüel dixe jiyana me. Filma wî ya yekem The Great Train Robbery divê debarê de yekem tê qebûl kirin. Sînema di nav mirovan de zor bal dikişîne û di navbera derhener û çêkeran de rekabet dest pê dike. Salên pêşî de em dikarin bêjin hunera sînemayê di destên Fransyan de bû. Kompanyaya yekem ya sînemayê jî bi navê Charles Pate li Fransayê hat damezrandin. Di aliyekê de jî hem prodüserên Amerîkî li Amerîkayê amedekariya Hollywoodê dikirin. Demen şerê cîhanê ya yekem de sînemaya Fransî û İtalyan di pêş de bûn. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Duam demade filmên dîrokî pir popüler bûn. Wexta şerxelas bû, Almanyayê jî debarê sînemayê de serkeftinek mezin girt. Kompanyaya UFA ve deme zaf navdar bû, li wir de filmên gelek baş dahat çêkirin û heta serokatiya Hitler jî serkeftina kompanyayê berdewam kir. Lê dema Hitler bû serokê Almanyayê, ji UFA hin derhener û çêker derketin û rêya xwe dan Hollywoodê. Li aliyê dewleta Sovyetê de jî debarê sînemayê de pir pêşketin çêbû. Ji hêla dewletê ve yekem car di sala 1919 de dibistana sînemayê hat ava kirin û li vê dibistanê gelek derhenerên navdar derketin. Dewleta Sovyêtan demek pir dirêj sînemayê bo berjewendiyên xwe karanî. Ji ber ku xwendin û nivîsandin jî li Sovyetê pir nezêde bû, devlet wan bi rêya sînemayê amadeyî şerê cîhanê ya duyan dikir. Di hêla montajkirina filman de jî serkeftî bûn û piraniya ku karên montajê dikirin jî jin bûn. Her wiha kesên navdar wek Pudovkin, Eisenstein, Kuleshov jî di wê demê de li Sovyetê xebatên xwe didomandin. Em mêzinin piştî şerê cîhanê ya duyem li dinyayê sînema hatı asteke çilo. Di sala 1967 de li Fransayê hin derhener Godard, Truffaut, Resnais hatin li gel hevdû û gotin êdî em naxwazin di nav kalimê sînemayê de asê bimînin. Ev bûyer li cîhanê belav bû û li welatên din de jî bi vî şiklî filmên serbixwe hat çêkirin. Niha sînema li cîhanê de wek endüstriyek pir mezin tê hesibandin. Festîvalên mezin, filmên ku xwedî prodüksiyonên mezin tê çêkirin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Kêm zêde min xwest bi kurtasî behsa dîroka sînemayê bikim. Dema li cîhanê di debarê sînemayê de ev tiştî qewmî çîroka sînemaya Kurdan kengî dest pê kir. Dixwazim hinek jî Kurd û sînema kengî hevdû nas kirin bo we qal bikim. Sînemaya Kurdî di van 20 salên dawî de hem li Kurdistanê hem jî li diasporayê di nav geşedaneke berbiçav de ye. Dema em pirsa filma ya yekem Kurdî dikin, filma zêrê ku ji aliyê hemû beknezeryan ve hatiye kişandin tê bîra me. Ev film di sala 1926 de li Çiyayê Elegezê de bi bêdeng hatiye kişandin. Paşê di salên hefteyê de bi alîkariya Cesime Celil û keçawiya müzisyen Camila Celil dengê film tê çêkirin. Ev film ji hêla Ermenan de jî yekem filmên ermen tê qebûl kirin. Di cîhanê de bo nasnameya filmekê hin krîter hene. Nasnameya derhener, an jî çêker, ziman û mijara film. Ji ber ku filma zêrê hin krîterên ji nav van de dihewîne, em dikarin bêjin zêrê filma Kurdan ya yekeme. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.
Sinemaya Kurdî bi xwe mijareke gelek berfirhe. Ji ber wê ez di vê bernameyê de bi kurtasî qal dikim. Kurd fîlmên xwe bi xwedî nasnameya xwe bi dil rihetî di van 25 saliyê dawiyê de çêdikin. Di salên notî de Kurd êdî dest bi çêkirina fîlmên Kurdî dikin û tekoşîna xwe ya xwebûnê bi rêya sînemayê nîşan didin. Li çar parçeyên Kurdistanê de jî ji salên notî heya demek dirêj mijarên polîtîk di nav sînemaya Kurdan de ciyê xwe digire. Bahman Kobadî, Cemil Rüstamî, Şahram Alîdî, Salem Salavatî, Taha Kerim, Kazım Öz, Nizamettin Arınç, duan sala de hin derhenerên ku fîlmên Kurdî çêdikirin û festîvalên cîhanê de belav dikirin. Fîlma Nizamettin Arınç, Kilamek ji bo Beko, ku di sala 1992 duan de hatiye çêkirin, ev fîlm jî ji hela hin sînemakaran ve yekên fîlma Kurdî tê qebûl kirin. Piştî salên 2000 hejmara fîlmên Kurdî zêde dibe û heya îro berdewam dike. Dema îro em li rewşê dimeyzênin, mijarê fîlman de jî guhartin çêdibe. Û ji xeynî mijarên polîtîk, fîlmên komedî, fantastîk û dîrokî jî tê çêkirin. Hejmara festîvalên fîlma yên Kurda jî diber bi zêdebûnê ve diçe. Ji van festîvala yek ya mezin jî li başûrê Kurdistanê li bajarê Duhokê tê li darxistin. Bi sedan Kurdên ji çar parçeyên Kurdistanê û ya cîhanê tên li gel hevdû kar û xebatên xwe didin meşandin. Belê guhdarvanên azîz, em tên dawiya bernameya xwe. Hêvîdarim ku sînemaya Kurdan di demên pêş de serkeftitir be, derfetên çêkirina fîlma zêdetir bibe. Hêviya me û xwesteka me ew e. Niha bi xatirê we bimînin xweşiyê de.